درد من هیب حزارا بانگا من جرای دارا نه لیستو کنه یارا ورم ببین یک بس ببین یک درد شبا و چاقا و دما و خوش و گش و هرون صابن هبن دل خوش و بختوار بن هیوی دارم هونه باش بن وی جاره بزمان دایی که بنوچه کردی امیل هم برو بن دوی نابرده که آدم جان گله سپاس مالات هزار جاری آواج بو او آلیکاریاتای زاناتوی پشکرتناتای زاناتوی هم مادی مانوی کو تو آلیکاریه دده تو او حواله وقت ده آلیکاریه ددن زاناتوی هم منتدارن جواره دوی نابرده از خوازم بیشم دما نوچه کردی از پیشکش دکم لسر قنال زاناتوی دو امیجه هم هف گردن yani ev zana TV yek u zana TV dو em her darjere ez hev giredim bername çetkim yani ev kese gittin ser kanale zana TV nevi wan kesajil ser zana TV dو tamaşa dikin ez xost ve agaya ez bidim ve vakit ez benim kişi jware ez İşe bu ara çi parvekim. Dibê naberê silav rêz zêxwe em ji kampa max birin pişînin em ji bîra nekin ji xêra Xwedê re wekekê Selîm nas bikirin. Kekê Selîm gelek giran bihaye. Bi her hal û karê xwe de ha. Gelek bihaye. Îja ka ez çi werparvekim amedekariya ji bo çareserkirina pirsgirêka dîwana dadê ya qamişliyê didomîne. Dadgeh, dade, dad, vana mahkemenin, savcının, adaletinin, dadgeh. Em ê wê werparvekin. Dîsa ez vê çikê rakim an jî yaziya nivîsa Trump rayê xwendin Trump got em ê pirî pirêniya leşkerê xwe ji Awropa bikişînin. Yani çil Awropa çil lê Trump hew dide NATO jî xera bike xweziya xera bikira. Ji xwe hinek dewlet hene dema NATO piş xwe dibînin divê em bûne tişkî wan girê biçûk hemû me çêkirine. Hek NATO xera bibe wê gelek dewlet jî xera bibe. Lê dîsê dewleta terorîst, dewleta kujer, dewleta bêbext, dewleta herî bêaxlaq rejîma Îranê ciwanekî din yê Kurd darvekir. Ya turo tunene ku ev bêaxlaqna Kurda bi dar venake. Em ê wê werepervekin. û her wiha li ser pêvajoya Bakur jî em ê hevkî bisekinin ji ber ku min Tirkî got ez dixwazim bi Kurdî jî li ser bisekinim ji ber ku ew kesê me bi Tirkî nizanin. Hele Tirkiya min bi levena hîn nizan. Ez jî gelek gotinê Tirkî fehm nakim ez ji wer bêjim. Cana ez fehm nakim lê ez jî yapay zeka dipirsim. İja hevalo îro hûn bi Xwedê ke nizê peyama gijmir hatiye ez ji wer bixwînim. Ez nav nabêjim hûn jî guhdarî bikin bê çi qam mafdar e. Yani ez wî sûcdar nakim êk ji min şandiyê lê hûn li cem xwe mafê hûn didin wî an jî hûn didin me an hûn jî hûn rast dibînin an jî hûn nabînin. Ez ê ji wer bixwînim. Yani bi rastî jî negel dijî rexnawî me bêguman wê rexne bikin. Ez timî dibêjim bira rexneyê we ji bo min hebe lê ez dixwazim peyama wî hevalê xwe bixwînim. Eger ez bivînim li ser
Messenger'e mirşandı bu. Ez evidar meze bibînim. Nîne ez war dikim. Mixwest ez war parvekim bawir. Ha, min dît. Min dît. Nizam çawa dibînin ama spî ya nayê xuya kirin. Neyse ez peyama wî ji war bixwînim. Bi Tirkî nivîsandiye. İnşallah jî min godarî dike em ê telefon bikin. Kadrî, senin duruşun ne insanidir ne de Kurdidir. Tribünlere oynuyorsun. Tribünlere ve popülizme oynayan biri olman sadece senin kendini avunmana yol açmaktan başka bir işe yaramaz. Bak, yaramaz. Önce onurlu bir şekilde kendini yargıla ve halkımıza dönük köklü bir eleştirini yap. Daha sonra bu arkadaşımla Messenger'da konuştum. Dedi ki sen PKK'yı savunuyorsun. Ben min bi Tirkî got. Hakkı Sezer bidin Sezer. PKK bi hezara cangorî û şehîd dane. Bê îdeolojiya PKK evan Kurdina berê jî hebûn. Ev Kurdina 13,000 sal di Mezopotamya me dijî. Ev Kurdina bi hezar caran serhildan çêkirin dibin rêberiya insana de wek Qadî Muhammed, wek Şeyh Saîd, wek Seyyid Rıza, wek Alî Şêr û. Çima hokûs wanî bela û mezin nebû? Demek ki ideolojik sağlam hebû. Ji ber wê yekê hûn heqsîstiyê PKK dikin. û demek ez rexne jî dikim, ez wek mafdarekî ez rexne dikim lê ez rexneya xwe di cî dikim. Heger îja hûn bêjin tu girêdayî PKK'yê bê PKK ez timî min xwe bi PKK nas kiriye. Heqsiyê hûn nikarin PKK bikin. Hûn kes jî nikare heqaretê lê bike. Ne ji tirsa hinka. Ne ji tirsa. Heger vicdanî wî hebe heqaretê û heqsiyê PKK nake. Îja wî hevalê me nivîsî ji min re min telefon kir. Messengerê ez pê axivî. Wê çaxê jî ne 10 deqeyê me hebû gazetê ketma weşanê. Camer tişkî xwe jî got. Yalnız got tu rast nabe jî got tu PKK rexne nake falan. Mi got ez PKK min rexne kiriye ez rexne dikim rexnê min get ez mafdar bim. Ama ne gezciye xwe bîna min ji cina min teng be ez rexnê xwe li PKK bikim. Bîna min ji te teng be ez PKK rexne bikim. Bîna min nizam ew ne rast e. û tê rastiya PKK jî tê xortê. 40 salî li hember dewlet wek Tirka PKK şer kiriye. Yekî wek min PKK rexne bike ayb şerm iz dêra vê yêlê de. Neyse. Ji ber wê mixwest ezwer par vekim. Ez ê taliyê jî pê biaxivim yanî. Ez ew li Ewropa jî cawer. Yani mixwest ez were par vekim. Hûn netewperestê Kurdistan, Welatxezê Kurdistan. Ez ma bi Kurtasî ez ê bêjim ji ber ku êgê nihal min temaşe dikin bi Tirkî jî nûçeyê Tirkî jî temaşe dikin. Belkî tek Tirkê me bi Kurdî niha hatine ser ekranê. Ez ê ji bo wan pêşkêş bikim. Wek hûn dizanin di sê roberê rêzdar Qerayîlan peyamik da û peyama xwe got dewleta Tirk hêdî gavat nabêje an jî qet nabêje û ya du emî jî pêvajo cemidan diye. Lê hinek rewşenbîr ji qaşo nava nenûka dibêjin em rewşenbîrin, em nivîskarin, em rojnamavanin, Tirka, em medyanê û. Wan jî berova jî kir. Gotin Qerayîlan gotiye me pêvajo cemidan diye. Îja û bi milyona peyama rêza Qerayîlan hat xwendin, hat dîtin, her kesî dît, xwedê kirî ku derew jî li saxa nabin, derew li mirîya tê kirin. Feqet bibexşînin
Peyvek babu kala haye dibe tu terriye ki kutoye tu guhaje ki kemoye tu çizer beje dise faşistu düşmene doye le tu çiz vanar beje tu xwed ava kewserê jî dake vana her dem di derheqê Kurd û Kurdistaniya de bi çavê nebaş bi niyeta xerab li me dinêrin. Em hinek dizanin, em hinek nizanin. Em hinek bawerin, em hinek nebawerin. Yekî yok min tüccarî ez qebûl nakim. Berê ez lêbûna xwe ji oldarê Kurda dixwazim. Ew Kurdê welatperwer, ew Kurdê welat hez, oldarên jî welatperwerin jî. Eyvallah. Ez lêbûna xwe jan dixwazim. Ew xwedayeke ê Tirkayê û ê Farizayê û ê Erebeyê. Ew ya neêmine. Ew dînê Tirka û Ereb û Romiya ew neêmine. Ew sîstem û demokrasî û jiyan û hebûn û însanetî û mirovatî ê Tirka û Ereb û Fariza ew neêmine. Wek fikir min yanî. Hûn beşdar nebin, hûn karin maf nedin mi, hûn karin dijî dekevin. Ew fikra we ye. Ez wanî difikirim. Belkî evan vê fikran ji bo we şaş e, çewt e, neînsanî ye ama li gora min jî rastîk min e. Rastîk min e. Ji ber wê yekê vana jî gotine Reza Karayılan hinka berovajî kirin, hinka rast gotin û wanî meşiya. Tiştê balkêş çi ye? Tiştê balkêş tê bîra we dema du bira erdê bavê wan ji wan rimabû erd li hevdû par dikirin, par. Yani xêzik dikişandin orta erd û pişk davetine pişk. Yek êsê yemîn dihat, êsê yemîn keferek dixiz destê xwe tiştik awa dixiz destê xwe destekî wî tije yekî vala. Ji hevdûr digotin ê vala derkeve ev deraş derayê. Ê tije derkeve ev deraş berayê. Çêbû te dî û êsê emîn hebû. Tiştê wanî bîle ê wanî erdekî du bira li hevdû par bikin ev tişta bi serê xwe garantör hebû. Yani şahsiyeta sê diketin nav wan. Nizam çima ez nemazanim. Fakat em mesela ne erd û ersayê, em mesela ne tewkî, mesela gelekî, mesela milletekî ne garantör heye, ne kanun hene, ne yasa hene. Yani tek mecal û hêvî û umuda Kurda ew çeka destê wan e. Ne devlet pişta wan hene, ne perakî wanî pir heye. Yani bi rastî jî heger me rast biaxife ez îro Tirkek jî bûma min ê ev gotina dîsê bikira. Çi gotin? Ji xeynî çeka destê silahê, çeka destê Kurda sermaye wan tişkî ditune. û ew sîng û berê şikert û heremê Kurdistanê ne. Çiyayê Kurdistanê wekî tişkî me tune. Heger vana jî Kurd bavên paş guhê xwe û li hinka godarî bikin û bên lîstoka hinka wê çaxê mirina Kurdayê. Bibexşînin. Wê çaxê tunebûna Kurdayê. Wê çaxê qeleandina koka Kurdayê. Ya çê bira ji niha de singê xwe dicîkî baş bikutin. An jî heşa hizûra we kerê xwe bi cîkî baş ve girê bidin. Ez bi doza Kurdistan kim. Türk herin êş. Dedî arvanê xwe binêj. û werin malê serê wan bi piş be, yani arvan bi serê wan, wer li cem e wer dibêjin, dîsê bawer nekin ki Türk jî êş hatine. Hiqûs em wan nas dikin. Hiqûs bêbextin. Hiqûs bêvîcdanin.
Hop us bêbexт û nebaş. Ji ber wê yekê gerek qendîl bi tenê fikr û reman û pîlan û proje xwe bid pêş. Ne li Elî ne li Welî, ne li Heso ne li Hesen, ne li Memo ne li Mehmed. Godarînek. A rast ev. Rûspî çi dibêjin mafdar e? Na. Ê meznê me yê mafdar e? Na. Ê nizam çi yê mafdar e? Na. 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 Bu amî jî nekin. Ez jî yani ez êdin me de. Hûnê tiştekî bikin qendîl ez dexlê namusa me. Ez xulamê şekara we me. Tiştekî hûnê bikin anket keçê bikin, referandum keçê bikin. Deh heb însanê xwe têxin nava gelê Kurd û bipirsin. Bipirsin ew gela çi dibêje? Bavê lawê dê û bavê wan şehîda çi dibêje? Dayîk û xwişkê wan şehîda çi dibêje? Malbata wan şehîda çi dibêje? Ew kesê penaber bûne gundê wî, mala wî şewtî Reviyayê, İstanbul'a, İzmîrê, Kampa Mahburê, İskendinaviya, metropola, diaspora çi dibêjin? Ez dexlê namusa we. Ez bi xulamê we bim, ez bi qurbana we bim. Bê referandum, bê anket gavkê nabêjim. Heger garantiyor tünebin. Heger ew yasal düzenleme zagoh magoh dibêjin ya çê nebin û hûn bên temam çar hevgerî la ya wê xwe teslîm bikin ya nakin êdin wê ji xwe re bi serê xwe hereket bikin yek jî çayê Kurdistanê jî da nayê û gel jî pişta we namîne. Ama ev ê rast bir hinek çewt milta nekin ya. Bir hinek trola miroletiyê nekin. O formasyonê we bira mesela ez wekû hûn welat perwer me dibînin ne bira yekek min kontrol jî bikin hebe. Binê ez gelek însan bêqedî zana welat perwer im. Ez jî dibêjim ez welat perwer im. Bi rastî jî dizanî min. Dîsa jî ji min bawer nekin. Yekî têxin piş min bira min kontrol bikin ez çi xwe ciddî im ez çi xwe rast im. Wanî dewlet çê dibin, wanî partî bi ser dikevin, wanî örgüt bi ser dikevin. Wel Ewropa hinek berpirsiyarê we hene. Bira ew wî berpirsiyarê we jî hinkî di wî taqîb bikin. Hinkî di wî bişopînin. Ew heyeta dere îmral ya. Bira ew heyeta jî hinkî di jî bişopînin. Ev siyaset wanî ye. Bi siyasetê de bawerî qet ji siyasetê çê nabe bi bawerî. Çi xwe vê ecêbê nêre. Tu qanûn çê nekin, tu yasa çê nekin, tu zagotinin werin tivingê xwe teslîm bikin. Li hember çê? Na em ê sozê bidin em ê talî. Soza te em dizanin soza we çi ye. Ma em wan nas nakin. Ne em wan nas dikin. Em bi we re jiyanê. Em bi we re jiyanê di rojhilata navîn de ê herî bi derewa soza didin û bi derewa son dixwin Tirkin, Erebin, Farizin û Kurdin. Kurd jî ne. Em Kurd bi xwe jî ne. Çima me ji wan em ji wan hîn bûne. Em bi ser wan gotinê bav û kalê xwe di wî axlaqê bav û kalê xwe em mezin nebûn. Em ji wan hîn bûn. Em hînî derewê wan bûn, em hînî antikê wan bûn, em hînî bi tenê em hînî yani em fetbazî û gelaca wan em hîn nebûn. Ew ya neket xwîna me. Wekî de derewê wan û axlaqê wan û rabûna wan û rûniştina wan û simbêl badam em ji wan hîn bûn. Kesî çap te bawer bikin. He? Ka umut te hêvî çê kiribû. Ew dibêjin ya umut, Öcalan umut. Ka ew hêvî. Te ew hêvî cîbanya dîsê karî mişte bawer bikirina. Te çer hep siyasetmedarê heqîqî ji bo vê doze wek Rêzdar Selahattin Demirtaş wekê dê te berda dîsê me rev karî baweriya xwe te baye. Te tiştek nekiriye û ewan nivîskar û yawerê te ewanê ji te li çepka dixin yek ji vanan jî teyar e û çax e çi ziqimi Şamî te ew jî wek te li ser navê te derewê wanî mezin divê dewlet her tişt kir PKK nekir. Xwedê mala derewçiya an jî derewkara
توپا خالیخ خودی توپا خو بلا خو بده اوان کسی که دروا کار دروا یعنی جبر به که مخص از وانا در حقی به پیوزه بیجم از وار چند حبجی نوچه پیشکش بکم او اذا قال لك پیامه دی هاتن اما پیامه که هاتن yani mahvedin mi? Bir tane ev peyamat bizi kadri zana tel pe popülizme. Cumhur var gotti. Cane biraz cane bisam. Biner emniyete manage çuma azrahna kirim. Baş kiriye. Evrahnavi cihan gazet dersi dakhım. Cihan ha. Yani belki tama nel goradre rahna azrahna kirim ama cihay az dakhım. Gelek dostu havale min اگر هون به برد کهون آجی هون به فرق دکن برنامه منی بشش ماه بره سه ماه بره سال بره تشکیده بود رخنا هاتن از بدوی باوری دم از حبکی خواهین دکم یعنی از حبکی خواه پرورده دکم بلکه از نوک سه ماه شش ماه بره برنامه چه دکم نه یعنی از تشکیده بکتینم زبرویه که ایجا بریا به چند ماه دوستی که از گل کی جوان حس دکم و لبامجی به قیمتم براستی لبام گل به قیمتم گومه مسته او تشتاق جانات تداخل او گوتنی اشکاله حکی به ادبن خبر نظام چنه بونه الگوراتن حقیقتا ورا بونه چه رخ نبون بلکه کفا مجنات اما دیجی خود اون بخیره وان رخنه وان من در جوی وان گوتنه عشق برادا نورمال از نها حقی کارم جان از بزرم alçak malçak o تشکینه لی از باور کن به تایبتی از دقت کن yani ev havale gir rexnaj bir şandiye ceg ez xwat pê nas bikim jî hene rexnêk ez ciddî bigirim jî hene ez karim bêjim mala wî jî ava û a we jî ava min rexne bikin ne tiştê minî baş rexne bikin êgirê ez ne baş dikim wan rexne bikin ji bo ku ez rast bikim kesî jî ne bilindtir e ne çêtir e ne meztir e ji ber wê yekê ez wîkekê xwe spas dikim ez nemazanim çima ev wanî boz bawer dikim gerek çê biba belê wa çêbû ez werim ser nûçeya ya hevalê min ez rexne kiribim mala wî hezar carî ava binêrin ez ê dest ji Trump di dest pê bikim Trump gotî çi Trump em ê piraniya leşkerê xwe vekişînin piraniya leşkerê xwe vekişînin ji ku ji nav wan dewletên navnetewî hûn dizanin li gelek dewleta leşkerê Amerîkî hene rêveberiya Washingtonê li ser hevpeymana ji Awropa re dişîne Serok Trump dibêje ne tenê 5,000 lê wê piraniya leşkerê xwe ji Almanya vekişîne ev biryar ne tenê li Awropa li dî heman deman de li Washingtonê jî niqaşik derxistiye yani li Washington jî niqaşikê dikin derxin bikişînin ne bikişînin ew dixwaze wê bêje wekî din dibêje ev wê tenê bi 5,000 resînordarin nemîne û piraniyê wê werin vekişandin Pentagonê ragihand ku di qonaxa yekem de di 12 mehên bi 5,000 leşker di werin
bekşandın. Dozde ve me yani. Diser Almanya re gefeli Avrupa dıxu. Leşkeran vekşinin. Lebeli Trump diyar kirku plan berfirehtir dibe. Aloziya nabera Washington û Berlin'e piştî rehneyên Serokvezîrê Alman Friedrich Merzê li ser şerê Îranê hat. Endamên Partiya Trump bi xwe dibêjin ku ev gav dikare astenkirina li Ewropa qers bike. Senatör Komarî Roger Viker Mike Rogers dibêjin ku vekşandina leşkerê ji bo serokê Rûsyayê Putin dibe ku peyamek derbixe ku ew bikeve tevgerê. Niha nêzîka 40,000 leşkerê Amerîkî li Almanya hene. Hala hala. 40,000 askerê Amerîkî li Almanya'nı yahu. Şeref ez nihat bîzim. Min zanî bu hene? Min zanî bu hene? Lê 40,000 min zanî bu. 40,000. Üf. Min digoxê 10-15,000, 10,000, 15,000 şikîwanî. 40,000. Enteresan. Li seranserê Ewropayê ev hejmara digê ji 8 û 6,000. Li seranserê Ewropa 27 dewletê Ewropane demekî nêzîka 9,000 leşkerê Amerîkayê. Amerîka mafdar e bavê min. Wallahî mafdar e. Em werin di derheqê rejîma Îranê ciwanekî din yê Kurd darbe kir. Îranê darbekirinên siyasî didomîne û zixta li ser xwepêşandana her roj zêdetir dibe. Yani wan kesê protesto dikin û li dijî Îranê. Feqet îro ez bawer dikim bi Tirkî got ev webara ev seddema an jî ev sebeba hemû pêncî Îranê pêncî jî Amerîkî. Ma ne Trump û digo protestoyê xwe pêşexwandanê xwe bidomînin em tên em di rê de wî jî digot û Netanyahu efendî jî digot. Banga min ji her da jî re. Heger axlaq û hesiyet û hebik însanetî were hebe hûn ê hewara van însanet herin. Her roh xortê Kurda û keçê Kurda tê daliqandin darbekirin di rê we de yê di herin alîkariya wan bikin jarê. Ew jî bêbextîk vana ye. Ya lê tê bê çi? Îranê darbekirina siyasî ew derxwend ciwanekî Kurd dîsa bi darbekirin. Di hemûn demanda rêxistinê mafên mirova ji bo raporên xwe metirsiya li ser girtiyên radixe ber çavan. Ciwanekî Kurd Mehrab Abdulzade êdo jî êdo navê çi bû min Bekir we zor dikim Bekir bû. Îro jî Mehrab Abdulzade li bazarê Urmiyê ji aliyê rejîma Îranê vê Îranê wê hatiye darbekirin. Ev di dema xwepêşandanên şermezarkirina hatibû binçavkirin û bi sûcdariya xerakiriya li ser rûya rê erdê hatibû daristandin. Hate zanin ku darbekirina di girtiyê de bûyê agadarî kirê malbatê pêk hatiye. Îro di sosyal medyada dayika vî xortî qîrîn û feryad dikir. û dayika lawkê de jî her da jî. Lê mixabin demek ez dibêjim hinek dost û heval zora wan dere. Bêwelatî wanî ye. Bêkomarî wanî ye. Bêxwedan û xwedatî jî wanî ye. Ya? Rejîma Îranê cezayê darbekirinê li
çar civana biriye. Çar civan. Dudô hatine dalvekirin. Demek ki hindi doydu jî hene. Li rêxistina mafên mirova dibêjin ku li ser vî eşkenceyê giran hatiye kirin. Bawer bikin merev vicdan tahammül nakik merev hîn bêtir bixwîne. Bawer bikin. Daliqandin yani bi dar vekirine. Tê ji kêr derdê xwe bêje. Tê gilî û gazdê xwe ji kêr bike. Ji Îranê re. Düşmeni ji xwe düşmeni. Ma ne Seyid Rıza bû. Ji neyarê got. Dema neyar jê pirsî got gotta tê dawî. Yani ji adetê. Gotna min dawî. Min berî lawê min bi dar veke. Lê neyarê bêbext, bêdîn û bêîman, bêxwedê û bênenas fikirîn got pîsî 4-5 deqê de ew ê jî em ê wî jî bi dar vekin yani Seyid Rıza. A çê ew in. Em van 4-5 deqê wî dijî em dîsê zulmê lê bikin, îşkence lê bikin. Ew darvekirina kurê Seyid Rıza bidin pê tamkirin û li ber çavê wî kurê wî bi dar vekirin. Heger merheba kûr û dûr bifikire û hûn wek Netewa Kurd rokê yek ji wer bêje apê Hesen, apê Rênas, kekê Bahoz hûn çi nesîheta li zarok û nebiyê xwe dikin? Bira tek gotinê ku hebe. Ey nebiyê min, torunê min, ey kurê min. Zulma Türk û Arab û Acema ji bîra nekin. Vê gotinê bêjin. Heger hûn dixwazin bidomînin dîsa bêjin ey torun û nebî û kur û keçê min. Ji Türk û Araba û Romya tu car bawer nekin ew hey dijmin e. Van. Wanî me kirine Çorum wanî kirine qetlama Dêrsimê wanî bûyî Sîwas wanî bûyî ne hewce ye. Bi tenê vana ji zarokê xwe bêjin. Belkî rojekê di cîkî de şansê Kurda çêbibe bira hiç olmazsa neyarê xwe bizanin. Lê dîtinak ez dibînim jinikê gelek nesîhet li keçika xwe dikir. Pîza wanî yê bike wanî baş e tu wanî bike wanî xerab e tu wanî bike wanî baş e tu wanî keçikê got ya de bine tiştek niza çi nokta. Jinikê got aha ez sibê ez ji niha de nesîheta lê dikim ew ji min çi dibêje. Ez dixwazim bêjim ji wer. Ne ji wer heşayî we ew kesekê heger îro tu metropolê Tirkiye de yî û tu xwe bi zor li Tirkî dikî bela bi te re pirsgirêka te û kurdîtiyê heye. Heger tu evîndarê kujerê xwe yê pirsgirêka te û psikolojîka te heye. Heger tu qîzê didî qîzê jê tîne qîz tu didê û tu jê tînî çi mana wê heye? Gelek mana wê heye. Sibê wê ji keçika te re zarokê wê çêbibe. Ew zarok bavê wî kî yê Tirk e Ereb e Romî her neyse. Çî te yê torunê te yê. Wê bê mala te. Di mala xwe de jî bi Tirkî dipeyivî. Ji ber ku bav Tirk e, cîran Tirk e, ap Tirk e, xal her neyse. Ap Tirk e, kal Tirk e. û wanî esîmreş xwe wanî pêk tê. Ma esîmreşê çi ye? Kesek bi darê zorê nabêje wer bibe esîmre. Na, hêdî. Çima niha Kurdê gelek Kurd li Çorumê ne? Hûn dizanin ne? Li Çorumê Kurd hene, li Ankara Kurd hene, li Konya Kurd hene, li Newşehîrê Kurd hene, li her derê Tirkî hene. Çima? Ji hev bela kirin ku bibin entegre bibin. An hazî
هنی کردی مهره دبی انتگره olalım. Entegre evi. Kere ne kurur ki? Bir zaman ki hoşuk jiberdi beşin. Ne mesela evi? Vadik de entegre bu dibiçi tabi imam Allah akbar. Halas. Entegre tişki khatari le haye mece tüneyi. Haye mece heyi hasabe ben hayi. Kesik nikara, kesik nakı peşi, der nakı peşi. Yekik beşi sen partiden daha iyi biliyorsun. Dış partiye hoşetir zane. Dış flakat hoşetir zane. Destu piyeteci girede bine vanajı rasti ki naj var bezim. Ev klişe, ev gotine klişe gerek idi merevci jiyana xod babe. Rastiya mala xodeci vali. Rastiya mala xodeci var. Nuçe ekmeği de ez var peşkeş bikim. O ez dişe varım ser gotu beja xo hund ve naberede birer rexne vajbo min hebe. Ez dixwazim hund min rexne bikin. Binerin. Und binen amede keriya jibona çareser kirina piskireka diwala dade ya kamışviye domine. Amija juvar bixwînin kabiyê dibêjin çi. Di navbera rêveberiya Xweser û hikûmeta demkî ya Sûriyeyê girêkek nû ya civînê tê pîlan kirin. Ez war hêdî dixwînim ku em hevdû fam bikin. Di civînê de di mekanîzmaya entegrasyona bi taybetî mijara dîwanê dadê ya Qamişliyê çareser bikin. Çavkaniyên agadar dest nîşan kirin ku vê hefteyê de rêzê civînên yani rêzê civînê çawa dibêjin bi tirkî çawa be sıra civînin toplantıların işte sırasıyla toplantı. Vardı. Ez bêjim were her du aliyên de pêk werin. Armanc ew ku nîqaşên berdewam bikin û hewl bidin ku li ser mijara dîwanê danêya Qamişliyê lehevkirinek çêbûye. Di bîstê Nîsanê de şandeyek Wezareta Dadê ya hikûmeta demkî serdana dîwana dadê ya li Qamişliyê kiriye. Li gorî agahiyên şandeyê hikûmeta demkî hewl da ku şertên xwe ferz bike û dadwerin girêdayî rejîma berê vegerin. Dibînin? Her wiha wan daxwaz kir ku dadwere û kermanden heye dev ji erkanê xwe berdin û vegerin malên xwe. Derbarê mijarê de cûr bi cûr ên entegrasyonê gotûbêj berdewam in, çavkaniyê nêzik mijarê diyar dikin ku aliyê hevdîtin ku xalên nakokî kêm bikin. Ez hêvîdarim we fam kir. Çi dibe û çi diqewime? Ev 14 sal em bi xewn û xeyala Xweseriyê dijiyan. Yek ji wan jî ez bûm. Îro roja wa çi rewşê de ye? Roja wa li gora hinek Kurd
جسدي ست او خون خيالي ما بجي نهاتن لي جسدي وحفتي وبينج حفتي بجيهات اوكي دولتا ترور آجي تروريست سروكي تروريستا تفجيرا تروري حتى شا او چت فكر او جي لبندايا خويه كو روز كوري گريكا خو بپشخه وان كرده لروجاوا بتمامي انتگره بكي اسيمله بكي وديسه بك وك كرده بري هاوي چوق ابسر كبه چوق ابسر نكبه او ندياره فقط اف كرده نه نوجند تجاري زوان عربي بفيستان وان كل چكي داي كامل سري وانه براهني بقد زرات مبچود كأري لچكي داي كامل سري وانه جخوا حيف وغبينتا كردا وخوان برادايا خب دكن عيني مز ترازيه لي كرد مساعدة نادن وان وبرا جوالا جرنا بخون الخيال انا لاوي عبيوان دايشن و لاوي عبيواني مزجي تركن برا كستك نبي لاموجيم او ترامبي پاتاواسız ما نزانه دولتا AKP bir işi tereddüdü distine. Ma nizane ku ek işi alikari da Daiş'e devleta Türkbun. Le dizanın ve zanestici bu arada distinin. Eğer roke kevir ve evci zanın çibesere wan. Vak mersala godgo ker nizane çidike bi mankere le manker dizane çidibiji. Ev gotumeki paparazi beki gotunek argoyu nexweşe ama diçe xwe ji ber vê yekê çit keve serê la Kurda gerek em hişyar çi bakur bi taybetî Kurdê bakur bi taybetî jî PKK îro ji kîjan Kurdî bêje bimre nabêna ez son dixwim ne ew Kurdê troll mirola qala wan trolla nakim ewana ji bav û karê xwe de neyartiya Kurda kirin mesela em bêjin Mîroğlu çi xwe Kurd Metîner çi xwe Kurd Nizam Ensarîoğlu çi xwe Kurd wana ji bav û karê xwe de neyarê Kurda wana trollin dijminê dostê dijmin hevalbendê dijmin û dijminê qewmê xwe ez wan Kurdan nabêjim feqet ji rêzê piçkî di damarê wî de xwîna Kurdî hebe PKK ji kîjan bêjin nabêna were girêdayî ji bergê başka tu rê û rêj yê tuneyê mesela yekî yok miya ez netewperestim ez Kurdewar ama belki me kar bêje ez netewperestî di nava PKK jî netewperest hene ez yek ji wan im niha PKK mir bêje qedî zala wanî bawer bike ez naşkenînim ez PKK naşkenînim ji ber hêvî û umuda min PKK'yê qewet û mecala min PKK'yê berpirsiyar û ek daxwaziya min bicîtînin PKK'yê ji ber vê yekê bi taybetî jî dixwazim ji PKK bêjim kî PKK nakeve şaştiyê PKK nayê lîstoka Tirka ez wê jî wek dîn û îmanê xwe dizanim lê dîsê jî mere li ser biaxivin çêtir e mêrik lawkê xwe şerbikê avê da destê wî û goher avê bîne û sîlak lê xist piştîk sîla lê xist hevalî wî got çima tu sîlê lê dixî kurim hîn lawik cer neşke şerbik neşkenanî got piştîk te şerbik şkenand û pêve ez lêximê çempereneke ez dixwazim bêjim piştî şaşitî PKK şaşitî kir û îmzanin avêtin wekî ti qîmet namîn dubare dibêjim dubare bi şeref û bi namus heya hûn bixwazin eger ez nangenîmtiya dikim ez ne tişt dikim eger ez tu bêjin ya yalaqatî eger ez dikim dîsê ez ne tişt dikim ez li hember Serok Öcalan gelek rêzdarim û gelek jî qîmetê dime û ji bora min jî ew pîroz e
او حيابر تمام لي تشتي وكيده بريارا çekdanînê de biryara neyar û Türk û Kurd û mesela kune gerek wek Mandela bigota hûn û PKK. Ha belkî tiştek em nizanin hene yani tiştek em nizanim hevin heger ew tiştek em nizanim û ez têk nagêjim dîsê di vê çerçeveyê de ez lêbûna xwe ji Qendirê jî dixwazim û ji Rêzdar Öcalan jî dixwazim. Belkî tiştekî ez nizanim hene. Hûn nizanibin hene belkî mecbûrî ma Öcalan ev dest avêt vê îşî ew jî dibe. Ew jî dibe. Yani belkî tiştin hene bêyî Öcalan jî nikaribe meşe. Ew jî hene. Ji ber wê yekê ew peyama Qarayîlan di cê xwe de bû û di dilê milyonan jî de text çêkir. Text çêkir. Lê ez ê vîdarim piştî vê peyamê dewleta Tirk dîsa dubare dibêjin pêncî heb zagoha çêkin ew dibêjî anayasal yasa pêncî heba tiştê we jî çêkî gerek Kurd baweriya xwe banîne illahkî garantörê bistîne. İllah bê garantör nabe. Ji ber çê dewleta Tirk gelek caran soz dayî û li soza xwe qulipî ye. Baweriya xwe em gerek pê neynin ya gerek baweriya xwe banîne nizanin dîsê jî ew dizanin xwediyê heq û maf ew in xwediyê şer û şuhuda ew in xwediyê Merselê jî dîsê ew in. Ê wek min ê wek we ê wekê de bi tenê em temaşevan in. Heger du gotina jî em dibêjin ew ji dilê me tê biya min bira bi tenê ew zago mago qanûn manûn çêkir bira Kurd bi tenê wan nêxapandin. Îro ew qanûn çêkir sibê wê hikûmeteke Tirka bê wê bê ew qanûnakê Erdogan çêkirî em fes dikin. Pir basît yani. Yekî sozek dabû yekî. Piştî çend maş soza xwe vegeriya. Mêrî got kuru ne te soz dabû min tu çima vegeriya? Ê got bavê min. Dünya vedgere dizîvire ma ez vegeriya min pir. Yani me ji Tirka her tiştî bawer dikin. û divê bikin jî. Hema sozek dan te û soza xwe vegeriyan. Tê çi kiriyo? Tê ambargo dînî ser? Na. Tê li taş û talanê wîxî? Na. Aha got omû taqe hêvî aha heval meydanê ye. Heval meydanê ye. Nihat pêşê bê çima te umut heqî tu nade? Ne te got zê umut heqî bidim? Kê got? Şîrîkê îktidarê got. Kê bû? Dewlet Bahçelî bû. Navane ne berçavane. Nihat tu karî ya qed zana tu çi diaxive. Kesik ji we nikaribêje. Ev wane bû. Berî salkê got umut heqî. Taw xelkê digot me got a pozitif disib ji derve yê. Xelkê qurban hazir kirin û qurbana şerjê kirin. Binêr pêk nanîn. Gerek tu bivîne. Yekî we min cahilkî wek min nehadî ji derbêje. Ey Qandîl, ey Qarayîlan, ey Cemîl Bayîk, ey dezgeh û sazî û komarê PKK û an jê Kurdan. Bivînin ya. Em ê cê xwe bin ya. Hala Xwedê mezin e we rokê derîk vebe. Çêtirik em xwe têxin himbêza Tirka. Wallahî billehî heger garantörek tiştek çê nebe û dewleta Tirka bê temam vay me qanûn çêkir werin xur wî wê ji wan re îrî bî zaten. Ji wan re bayram be. Diya min qet ji xwe bawer nekir ji xwe yek gerîla jî bira nekeve nav lepê wan. Aha Selahattin Demirtaş ji ber çawa ye. Yani me nebe bikerim ser halê xwe de. Ez bawer dikim em dîsê hatin dawiya bername xwe heta sibê em ê hevdû dîsê bivînin gelek bername peyam jî hene berçawanî we baş gotiye şêrpiling wa tiştek nivîsandiye ez dixwazim îja tişkî li vir bêjim çend heb heval hebûn dihatin vir
ككي ريناس ناس تكوان أصحاب كي لسر أولي آخفين بنير أموانينه لسر أولي آخفين سيچار كس نزم وردك هنك جن هنك ميرن أب بيشش مهن ناين ريا خوشي باندران آخر تدبيقي ديني وانتنه تدبيقي وان ابدينا هگر ده حقی اولاد باوری ده بزانی بونا زخوش وی قرالی ندغیدی من دو گوت سخوازم دوباره بیشم بری آدم و هوا انسان هبو لسر روکه وی گزگنه انسان دجیان سخواه بری آدم و هوا نگ امج آدم و هوا چه بونه امجی دروک هری مثلا دما آدم و هوا چه بو ملک از خدا گو رب عالمی ای خدای مزن ده چما بانا چکرنه یا پرسکریک بوان دنابرا وان او انسان adı چه بوه ده چمانه ده مانا بریاوان انسان او ده گوتنه بنره یا کت حفظه مرکوش کت حفظه جه پسین گو چما تو کت حفظه ده چما آلت دوات ور ویجی گو کال دوه ببینره چip دوه مهی خلقی گو تشتیم دوه تتونه گو از بو وی دوه گو کتو حفظه او چاوات دوه تک گو یکیش مر گو تل دوه بینره گو مخ دواجه اکشان گو تاکو برسه مثلا می ابو گو جبر ویه که نغیدن امیش هم دوزی نغیدن بینه میرک از رخلق کنم یا گو تی قد ویزانا تو نه کردواره تو لپی پوپولیزمه والله ورجي من بيساندي بشرب نامر نمش ورخون او راستياويه اجي بيجي مثلا بالبوبوليزم احتياجه من البوبوليزم بابتونه شخوا هاجر از بوبوليزم كيجي از الخوت تنزل بكم از نم متوازي بم از خوا بوبوليزم يعني عين مرة از ليبونا خوش خوازم از شكالا ومن شخوا از بوبوليزم از چه بنا بوبوليزم آلبوم منه کلیپ منه فیلم منه از هنرمندم از فیلم ها من کلیپا گذاشت یعنی هر حالو کرده از چی به پوپولیسم میده جامعه وار گویی مالاوی آوا از چی دقت بکن جلو پیدا او گویی تو چه مالاوی پکی که میشی گفت دما حقیقیه تو تشکی حقیقیه بکن و از بابن پکی که وکس بکبرا بابن مالا خوده چما کدک وان و پارتیه یاش خوده بترسن یا ده زیلان چه پی زیلان ده زیلان دکوخه ده میرخانات کوخه ده مازم دوغانات کوخه ده عگیتات کوخه ده وان قهرمانا وان افسانه وان دستانات کوخه یاش خوده بترسن یا فدی بکن و تشتک نکری زمانه وشش متروی کسی که پکه که براب جی رخلا و جی خوده مثلا اب پیواجو اون کارم بیزن کار دولتا ترک چه داوه اون کارم بیزن اوه تشکی دینه لی وکیده تو هبونا پکه که هبونا به پارتیه هبونا سروکه به پارتیه اون رخنا دکن اون حقصیه دکن نباشه نراسته جبرویه که gerek bana rastı keşef zor beje ica van kese ge olay bizarbın o behelines hoşuk olay juan re vekiri bejim o rexne bikim wala mi hak bidim o az ne duri olay be hatta dengem hoş bu cana mele gündemet goş devlam kara azam bide ica ben ki az ne ki şaşım az ne ki از بچم از باور دکم پیچک عقلی میجیه یعنی از نه کی میجی میجی بابی منو مبقونا دین گرتی من مالا خو خراب کر اب نه دین نه خرابه میره دوری میکر آپیوی جه گوت است دلاست نکم تو کی آپیوی لسر لگورا اسلامه آپیوی لسر کفره چو نوره بو و آپیوی زنگینه مکه هری دولمان بو آپی محمد پیرکک پیر زوجی هرچی خواسته عمر جیبو زنگین بو محمد خود تجارت دکر و دویزین یا محمد نویساندنا یوتونه بو دروه محمد دخوان جی و دنویسان جی اوه از سب دویگو سمرسه محمد نویساندنا ویجی بو خواندنا ویجی بو
اگر خواندناوی و نویساندناوی تو با نکاری تجارت جی بکره محمد بازرگان کی مزن بو در مکه و مدینه و هر وها دورمجی کی جی مزن بو دوی دمده که ایدولوژی که چه که و به هزارا انسان گریدای ایدولوژی خواه بکه و الهمبر انسان شر بکه و دوی شرید بسر کرده تشکی عجایب بینر دبیزن چه دبین محمد و حوالی خواه هفت حوالی بیانه دی جنگه داره دی شر داره خورما کوانه خورما اف خورما که دادی هنگ درن حجه مجد تینین یا بوی خورما هفت انسان کرد خود خورما کیا هفت انسان بوی خورما ترد خود کی رور بو کستو کی دزانه نه مچوله نه دیاره که گوتی حدیثه گوتی حدیثه که نویسادی من تا دوی حضرتی پیغمبر نویساد نه از رو که خواب بنویسیم هم قدر خوده کن از خواب بنویسیم وقت قدری زانه حیاتا خواب نویسیم از شاشتی خواه غلطی خواه ایک ازبر فدی بکم ایک من رنجیده بک از بنویسیم نه کی دبیجه از بنویسیم دروات بلکه که ماسی خواه مرا بنویسینه جی که از لی کتم خواه مرا بنویسینه لی تشتیگ هری قبحت به حساب کرن نباش به تو در حقیق خود نانویسینه او دروه و اجی سون دخون قرآن کتاب میتاب نه انجیل نه تورات نه زبور نه قرآن جم حی می کسی نادیه هر کسی گناه خواه شخوار قانون و یاساک و ایدولوژیک چه کرنه حدیث مالا وانا با یعنی اگر ام متودا تونه با و گلک انسانا وک حیوانا هبدو بخوانا و داویا مسئله جد او بو مثلا شرابا هری خوش بریا هر انسانی جی شراب وان بکارتانی اصحابا بکارتانی پاشه نریک سرخوش بون هبدو رزیل رسوا کرن زلام تجاوزی زلام کر و او گرمایا عربستان وان چولا محمد زلام کی زانا بو دورمجی کی باش بو گوت قدخه گوشته دوموز وحش هری یک ام وان دخوار او گوشه دوموز و او گرمایا چولا عربستانه و او شراب زدی هم دو بون از ور خواه بیشم از خواه من ایچکی بند خوار از غینا جیبه نخود از رو که لبوداپشت بون مجارستان املور چون پیکنیکه از او چند همه بان زیرد بزین ستک یعنی او گوشته واشی به هستی او گریل چکرن و زمجر گوتن مریشک جی آنی بون مریشک و او گوشته وحشی هم و بزمان وان دبیجن پالینکا لی وک vodka جیجی خوش بو ساز مازی بو از بشتاری تلویزیونا بوداپشت ببوما تلویزیون کوانه بو یعنی بشتاری وی تلویزیون از ببوما از روک زوچ بو گوشته وحش مگو از بجربین گوشته وحش و او پالینکا یعنی او vodka مبهور کارانی اشتر بیج اجوار بیجم حتی اگر چون تلویزیون از نه تو سرخو از وقت گیجا وقت مریشکا تو سری جیکه جبرگ او گوشته وحش و او الکل هف ناکن یعنی یک و یک از جیانه بیا ایجا بفکره او شراب و گوشته وحش جبرگ انسان وانی دبون ششمان دبون و دریج دبون وقت چیکا بون وقت افریدا بون محمد گفت قده خیه او گونه نمیش بکن او نمیش نگ بتنه ایبابته سیپورا هری مزنه
Spora heri mezin. Yani Muhammed tişki hoşçuk kiriye, tişki baş kiriye. İca eme em çavut bikartine. Em bu wir digrin, ideolojiye uydurlu ama haber adın. Em ne tava hoş bir adın. Keke min o babı min o. Bu avici bigrin, jê hez bikin. Eyvallah, dînê wê yê, bawerê wê. Dayı ku babê xwe bera nedin, çandê ku tura xwe bera nedin, hebûna xwe bera nedin. Kardeşim, ez vê dibêjim, qaşo diğeyidin. Ya, en navê wan jî karim bêjim, sê çar hebin. Neyse. Tam saatê me dîsê çêbûya. Wekê me re ji lê polîs got, öf, çene heye ya. Bimî Zekî Gultiçay, bimîn di xêr û xweşiyê de ez ê îca ana ji wan bêjim, ez ê navê wadek ez bigirim, ez planê xwe jî bêjim, bi wer par vekim. Ez ê herim mutfaxê, ji xwe tişkî çêkim. Tiştkî bixwim, ez ê dîsê werim alivir rûnî û îja tê kevim na lêkolînê li ku xeberek nûçeyekê ji wer amade bikim. Karê me, ez rojê carkê nîv saetê we qedrê 20 deqîqe ez meşim, ez wer jî bêjim. Silav û rêz hurmetê xwe pêşkêşe hûn gelek sabin, mala we hezar carî ava. Hûn her bijîn, her hebin. Ez zanim cana ez we rahetsiz dikim lê îdare bikin. Bela serê we me çer bikin. Bimîn xêr û xweşiyê de hûn her bijîn kekê delal û hevalê hêjayî giravbiha.